Di rojekî sar a zivistana Rûsyayê de Kurdên diasporayê li bajarê Yaroslavê kom bûne. Agahiya ku Şivan Perwer li Yaroslavê derdikeve ser sehnê di nava sê rojan de li tevayê Rûsyayê belav bûye û ji Moskowê bigire ji çend bajarên li dor berê Kurd herikine Yaroslavê. Mezintirîn hola çalakiyên hunerî ya bajêr ji bo konserta Şivan Perwer hatiye girtin. Piştî tam 23 salan bajarê Yaroslavl a bakurê Rûsyayê ku yek ji sartirîn bajarên Rûsyayê ye careke din mazûvaniya Şivan Perwer dike. Tevî ku li dervayê 10 derece bin sifirê de ye û ji konserê re hêj saetek me ye wekî dibînin hol tijî ye û her kes bawer dike ku Dengê Şivan Perwer dê vê sermayê germtir bike. Rêxera konsertê dibêje me zû da biryara vexwendina Şivan Perwer dabû. 22 salan berê hatibû. Bes konsertekî mezin nedabû yanî tiştekî hatibû şeveke kulturî derbas kirin. Me xwest em şeveke kulturî li vir derbas kin, tiştekî meztir çêbikin. Piştî va şerê çûyî, piştê va tiştê xerabûna bûyî me got em rihê miletê me rakin. Şivan Perwer li gelek komerên Sovyetê berê ku Kurd lê dijîn konsertên daye û ev duyemîn car e ku ew tê Yaroslavê. 45 sal ez tembûra min stûyê min li her derê ez geriya me. Îcar yanî xelkê me li Rûsya xelkekî bi rastî jêhatî, xelkekî şiyar e, xelkekî ji Kultura xwe, zimanê xwe, welatê xwe hez dike û ji me jî hez dike. Ber wê hewî ban me dikin, em jî dibêjin ser çav û ser serê me. Gel bi kelecan û coşeke mezin pêşwaziyê hunermend dike. Ji bo piraniya wan şivan, deng û rengê tewayê Kurdistanê ye. Lewra piraniya wan bi saya stranên Şivan Perwer reseniya hunera Kurdî nas kiriye û cara pêşîn pirsa kî ne em ji xwe pirsîne. Patriotîzmê hezkirina welat, hezkirina Kurdistanê têke nava dilê calê me. Kek Şivan haqas kulam navêje çiqas xeber dide, çiqas giliyê Kurdistanê dike, çiqas divê em gere hev hez bikin. 23 sal, 20 sal gelek dirêj e. Gere zû zû be. Gere xênî Şivan dîsa hunermend hene, dîsa dengbêj hene, dîsa Yê xweş dibêjin hene, gerekê bên miletê xwe bîr nekin. Coş û germahiya temaşevanan bi her stranekê şivan re hîn bilindtir dibe. Temaşevan heman bêje hemû stranên wî pê re dubare dikin û bi gerandina govendê re jî Şivan û salon dibin yek beden. Te malbata xwe hatime gelek spas çimkî em dûrê welatê xwe ne em gelekî bajarê mezin Rûsyayê de nû serkeftine me re wadê hatiye me lê dîtiye. Cara yekemîn ez rasterast rûyê wî dibînim. Ji ber wê yekê jî rastî jî hêcana gelek mezin e. Em bi dengê wî mezin bûn. Bawer im Yanî Kurdistanê her çar perçeyê Kurdistanê û Kurdê Sovyetê jî îro vê hêcanê bi min re dijîn. Yaroslav yek ji wan bajarên Rûsyê ye ku piştî rûxana Sovyetê herî pêşîn Kurd lê ciwar bûne. Diaspora bi giranê Kurdên Êzdî tê de ji nûnerên civaka hemû parçeyên Kurdistanê û ji her bawerî û nêrînên siyasî pêk tê. Lê dema Şivan Perwer li ser sehnê ye, Tê de tenê kelecana welêt û avhewaya niştimanperweriyê hakim dibe. Kamşedadî, Rûdaw, Yaroslav, Rûsya.